Bi wesîleya salvegera 34emîn a wefata hunermendê Kurd ê gelêrî Rifetê Darî, malbat, dost û hezkiriyên wî bi çalakiyek hunerî ew bi bîr anîn. Çalakiya bîranînê bi deqeyeke rêzgirtin û bi tevlîbûna bi sedan nivîskar, rewşenbîr, hunermend û hezkiriyên hunermend li hola Zana birêve çû. Di çalakiyê de axaftin ji aliyê malbat û dostên hunermend ve hat kirin ku dîroka wî a di xizmeta hunera kurdî de silav kir. Hêjayî bîrxistinê ye ku malbata hunermendê kurd Rifetê Darî her sal bi çalakiyên hunerî salvegera wefata wî bi bîr tînin. Û xayeta me ji vêna ino em wî îhya bikin û însankî ne hindik bû, hunermendkî mezin bû û ji ber vê awê û em dixwazin bigihînin her kesî çi ê guhdariyê wî bû û hunermend. Bi rastî dema ku behsa hunermendekî mîna wî dibe, hunermendekî xwedî karîzmayeke taybet ku ji hemû hêlê de çi hêla dengê wî nî xurt de, çi hêla nefesa wî dirêj de, çi hêla ku carna çîrokên ser tên gotin ku dema ku li gund bû stran dema digotin ew camê şibakê gundî kevn ji ber dengê nî qube dihejiyan hindekî. Xwedî bejneke bilind di hunera kurdî de. Xwedî karîzmayeke û şêweyeke taybet e ku stranê şeran tenê dibêje û di vî warî de serkeftî bi rastî. Tiştêk alîkarî pêr kirî jî dengê wî nî xurt ku ew bêtir navdar kiriye.